Guhdar û bînerên me da ku em bêhtir zanyariyan li ser amadekariyên Cejna Remezana Pîroz bizanibin, zin haberê xwe bidin bajarê Hesekê li ba nûçegihanê me Dara Ebdo ku niha bi awayeke rasterast wê tevlî bultena me be. Dara hevdema te baş be, ji me re behsa amadekariyên Cejna Remezanê bike, xelk çawa pêşwaziyê li vê cejnê dikin, her wiha tevgera bazarê niha çawa ye? Belê, spas Mîdya. Serçava. Bi rastî yanî ev heyê sê çar roj xelk haziriya xwe dikin ji bo cejnê. Yanî pêdiviyan ji xwe re dikirin ê ku bêhtirîn cil û bergan dikirin. Wekî din şêranî be, şekir be ji xwe re dikirin. Di vê dema hanê de ji xwe dikanên li bajarê Hesekê bêhtirîn alavên bi taybet bi cejnê dadixin dikanên xwe. Yanî dikarim bêjim yanî weke kulturek kevn di civaka me de bêhtirîn xelk yanî cil û bergan bin, sol bin. Bêhtirîn di demê berî cejnê de ji xwe re dikirin ta ku cil û bergên nuh li xwe kin. Ji xwe yanî aniha dinya yanî rewş ava li bajarê Hesekê û li Rojavayê Kurdistanê û tevayî jî piçkî germbûn heye yanî germbûn heye. Bêhtirîn xelk yanî piştî fitariyê piştî fitariyê Êvarî dikarin ji xwe re derkevin û yanî tiştê taybet bi cejnê ji xwe re bikirin ji ber wê demê piçkî hênkayî heye. Mesela yanî belkî tu bipirsi yanî hîna qedexekirina çûn û hatinê heger hebe. Belê. Bi rastî yanî bi rengekî fermî heye yanî hîna ew mesela qedexekirinê Lê yanî piçkî sivikbûn li ser milet heye ji ber ji ber mesela germ e ku xelk bi roj herin yanî alavê xwe bikirin û bêhna fire yanî herin ser dikana bisekinin. Tenê yanî êvarî dikarin derkevin nemaze xelk bi rojî ne û germê de bi roj gelkî nikarin bikirin. Bêhtirîn ez dikarim bêjim bazar piştî fitariyê gelekî dişixulin ji xwe yanî dimînin heta duwazdeh bi şev jî ev dikanana vekirî mîdya. Belê. Belê, Dara ji me re behsa nirxê kelûpelan bike hevdemê rûxandina lêreya Sûrî li beramberê dolarê Amerîkî. Gelo niha hevdemê nîzîkbûna cejna Remezanê nirxê kelûpelan zêde bûye yan jî erzan bûye? Bi rastî yanî nirxê her tiştî erzan nebûye. Tevî ku yanî dolar em bibêjin berî du meha yanî lîreya Sûrî himberî dolar giha 4800 î û îro ro em dibêjin yanî dolar navbera sê hezara de ye û 3050 de ye kirîn û firotin. Tevî ku carna deh wereqe dadikeve ya zêde dibe. Lê dikarim bêjim yanî ji 1800 wereqe yanî lêreya Sûrî piçkî xwe bilind kirî himberî dolar bes tevî wilo ez dibînim yanî tiştek erzan nebûyî wek xwe mayî. Eynî nirxê wî alavî gava dolar bi em bibêjin 4800 î bû. Û îro ro bi sê hezarayî tiştek nehatî guhertin. Çima? Ji ber xwediyên dikana tiştê alavên kirîne berî buhayê dikirîn. Li wê çaxa ku nirxê lîreya Sûrî gelkî hatibû roxandin. Lewra hîna bi wî nirxê buha difiroşin. Sedem sedem in û ev alavê ku di mexzenê wan de, mistewde'ê wan de giş neqede, Helbet wê berdewam bikin ser vê si'ra buha ji ber ku si'ra buha kirîne mîdya. Belê. Dara pirsa min ya dawiyê li aliyekî din niha em zanin ku krîza elektrîk li bajarê Hesekê berdewam e her wiha ya avê jî lê tê behskirin ku niha krîzeke din derketiye holê ew jî krîza sotemeniyê çi zanyariyên nû derbarê vê krîzê li ba te hene? Belê yanî mixabin tev Krîza avê û elektrîkê û a gazê jî ne mesava. Ev a sûtemeniyê jî yanî barekî nuh li ser milet zêde bû. Yanî berê ku ez diçûm meselen ser mehetak sûtemeniyê disekinî min ji xwe re wilo lê dinerî min dî yanî 25 seyare, 25 otomobîl li dorê disekinî bû. Îro ro yanî bi hêjmara min 250 otomobîl li ser gazxanakê rawestiyayî bûn. Yanî pirs ew e gelo ê ku dora wî 250 wê kengî dor bigêtê? Yanî pirsgirêk ev e. Sedem çi yê mîdya? Sedem bêhtirîn yanî mazot û sotemenî bi giştî yanî ji Rojavayê Kurdistanê derdikeve û bi nirxekî buha tê firotin. Ema ev heger tu bipirsi yanî ev benzîn û mazota a ku di sûka reş de tê firotin, li ser cada tê firotin, ew jî peyda dibe rastî lê bi nirxekî buha. Yanî îro ro lîtra benzînê li ser gaziyê 210 wereqa yî. Eynî wê ya tê firotin bi 750 û cîna jê heta bi hezarî jî tê firotin. Belê mîdya. Belê gelek spas nûçegihanê me Dara Ebdo ji bajarê Hesekê.